رادیوی دنگی گل دنگی توی هاواتیا شنوندگان نوشن رادیو دنگ گلدن باشکودارن هجای رو 29 گلان 2024 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده همین نوچین سرس به پیشکش بکندم دم آزادی اری برا پویه یکتی خبر بکن همون پارچه برا یک بد و حق میا و فرسنده که پیشا میا و پارتی کجون بخوا باور بد بسیار بد ایمان و هیا کدا و هیا حتی داویه شغلانده بدن اگر ما کرده خواب یک کرا با کور باجر ما بهرده ما عراقی جی پرتش قازانش بکرا ما جی ایرانی جی پرتش قازانش بکرا هنک به دوستایی هنک به اتفاق و هنک جی به زورا خامه ترکیه ما بتر هنکش قازانش بکرا لباجر فرانسا استراسبورگ چالاکی اجبو آزادی ریبرا پوش 622 هفته مینده دوام دیگه نوبت آزادی یا جبو آزادی فیزیکی ریبرا پو کدو 25 هزران 2022 ده هات بود دست بکرن ده هفته 622 مینده دوام دیگه اف چالاکی هر دم جکومک کردستانیان و تبری و برن و هفته کومک ج کردستانیان باجار آلمانیا bile felter nöbette urgirtin. Dınava komede Murat Çığal, Süleyman Dündar, Seyda Şahin u Şefmus Ay Yıldız sene. Berdeka komaçalaki Murat Çığallı ver ağvi gud em jibu tecida mutlak yalıser rebera pobişkinin emli veren. Hayam azadi rebera xo bides bixin em çalaki xo bi dominen. Murat Çığal balk şanser erişa faşsan ya ci nöbete ji ugud bela çete İngiliz devlet Afrika faşist baş zanı benku erişenvan meşame azadiye ranavastine emelli jivan erişan tekoşina xo bilintir beken. Lali de nedişe erişa ci nöbete gelek valat Paris u dost Kurdan ji serdana çalekeran kirin. Girse serdanker nerazbun nişanı erişe davgud ev ve erişe faşizan şermezar diken. Haya davi emelli jivan erişan xodili çalakiye azadiye derbikebe. Kiriya meji havala seri dal şuna nöbete seri apo hem havala piroz diken hem hayratın biji bıratiya gelan biji yektiya gelan em bejin hum bxeyratın u sernavi tamamı havala sernavi refstini u sernavi havala nöbete liver hum bxeyratın bejin Meclisa Tendürsiya Kongreya Star Aba Kuruşatê Sûriyeyê derbarê têşdagiran kiriya li dijî rêber Apo û cezayên dîsîplînê çalakî iqtidar xist. Çalakî beşdariya dehan xebatkarên tenduristiyê li pêşiya navên daxwe ya li taxa Cûdî ya bajarê Qamişlo pêk hat. Endama Meclisa Tendürsiya Kongreya Star Lava Serhan daxuyanê xwend û vê bangê kir. آستن کرن پشتی جزاین کیفی قد خکرنا مالبات بره وبر عبدالله اوجران را راد دیروک 21 گلانا 2024 ده همان حجتین کیفی قد خیا شش ماه جبو هفدیتنا پاريزر هاتیه داین لگوری خالا شستوسیان ده جی هاتیه دیار کرن کوپیوستیا مافین گتیین انتکلیه به مالبات و پاريزر ناینس آستن کرن لیم خابن ده ام دبینن کو دولت ترک خالن و پیمانه پکتینه نجی سپید ایل همبری و که گرینگی دایا تجرید اسیولوژی کوتین مشاندن اسکنجه که فیزیکی رحی و فکریه لگوری قانونا نابنتوی و لگوری مافی مروف مافی هر گرتیه کی هیا کو بکاری به پاراستنا خویا حقوقی بکا که مجلسا تندروسیا یا کنگراس دار آبا کرو رجلات سوریا جبروان نزیکاتین نمرو واهی و نه حقوقی د سرید دولت ترک کنسیا اوروپی و سازین سپید دی شرمزار دکن پیوست سپید خالم پیمان گرتیگی ها دم لدست بیک بینن ارکا خود بیک بینن
Çalakyan nöbete ya kolvargeha penaberan aşehit Rustem Cudi Mahmur de 20 Tırma 2023 de hate destpêkirin bi biryardariya Xurt roja 315 de bi koma 62 de dome. Merasima de wurgirtine li saziye malbatên şehîdan a Mahmurê bi deqeyek rêzgirtin ji bo tevaya şehîdên tevger azadiya Kurdistanê destpêkir. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 61 Leyla Arzu İlhan axivî. Kuşina ku rêbera pû di zindana İmraliyê de daye meşandin em di roja me îro dibînin ji bo hemû civaka Kurd ji bo hemû kesayeta û heta mirov dikare bêje ji bo hemû mirovên azadîxwaz bûye hêza têkuşînê riya çareseriya hemû pirsgirêkên li Rûşilata Navîn û Kurdistanê azadiya rêbera ku şikandina pergala İmralî ku niha tenê ne li İmralî li tevayiya Kurdistanê li ser gelê Kurd tê meşandine ji bo vê çendê em dibên bêrê jiyan nabe ve kesek ne kadar roja me tarih bike ev duruşma me demiye ev heza me tekuşine carek dinem dibêjim bijî serûke pû bijî berxwedana gelê Kurd bijî berxwedana gerîleyên azadiya Kurdistan bijî serûk apû bijî serûk apû ve serûk jiyan nabe ve serûk jiyan nabe ve serûk jiyan nabe. Artêşa Tirka dagirker navên da gundê Guherzê daber topan li gor çavkanên herêmên roj nivîsî Artêşa Tirka dagirker navên da gundê Guherzê ê girêdayî navçeya Amêdiyê ku dikeve herêma Metîna ya ser bi parêzgeha Dûkeve daber topan. Hal zanin ku xelkê gund heta niha 27 guleyên taqemeniyên topan dîtine. Têkildarî zirarên canî û maddî heta niha agahiyên zelal nate bi dest xistin. Dewleta Tirka dagirker rojane herêmên cudayên Başûrê Kurdistanê bombabaran dike û topbaran dike û çekên qedexe yên kimyayî û bombeyan taktik nükleer bikarsîne. Her wiha êrişî cihên niştecihî bûnê yên welatiyên sivîl jî dike. Ji destpêka serê salê ve heta niha 10 welatiyên sivîl hatine qetilkirin û 10 welatî jî birîndar bûne. Her wiha ya balkêş ew e ku heta niha ne hikûmeta Iraqê û ne jî hikûmeta Demborî ya Herêma Kurdistanê tevî van êrişên hovane yên li ser serwerî û welatiyên sivîl tu helwestek cidî û ji dil nîşan dewleta Tirka dagirker nedaye. Li Sêrdê 14 sendîka ji bo girdiyê bi nexweşiya giran ê 72 salê Mehmet Emîn Can daxuyan yekdan. Girdiyê nexweş Mehmet Emîn Can li girtîgeha Bişêriyê tê girtin di 24 Gulanê de krîza dil derbas kiribû rakiribûn nexweşxaneya Êlihê. Duh carekê din birin nexweşxaneyê saziyên ragihandin ku ew ji ber Mehmet Emîn Can û ji bo girtiyên dinên nexweş bifikarin û gotin girtiyên nexweş ku bi tena serê xwe nikarin jiyana xwe dewam bikin mafên wan yên tenduristî ji ber raporên alîgir û dûrî ji zanistiyê yên saziya tipa hatî astengkirin divê de bi dest werin berdan. Ligê ji 13 kesên hatibû miçakirin 2 kes hatin girtin. Ligê di 26 Gulanê de nava wan de zarok jî hebûn 13 kes de encama serdegirtina malan de hatin miçakirin 2 jî hatin girtin. Di çarçoyê pirsîna serdozgirê Komariya Colemêrgê ji 13 kesên hatibû miçakirin 6 kes piştî îfadeya li Müdîriyeta Polîsan hatin berdan. 7 kesên din 2 sevkî dozgeriyê kirin. Dozgerî ji bi şertê kontrola adlî 5 kes berdan Enes Şen û İsmail Balîn bi daxwaza girtinê sevkî dadgeriyê kirin. Dadgeriya cezayê sulhê bi bahaneyê propaganda rêxistinê kirine û endamê rêxistinê ne İsmail Balîn û Enes Şen girtin û şandin girtîgeha wanê. Nöbeta Emine Şen Yaşar di roja 115 de berdewam dike. Emine Şen Yaşar nöbeta xwe ya adaletê ya li ber Wezareta Dadê di roja 115 de didomîne. Nûnerên Altın Terê Em Partiya Saadetê jî duh çûne serdana Emine Şen Yaşar û peyama piştgiriyê dan. Li aliyê din çalakiya Sevî Çakır Kukurê wê piştî hewdana darbeya Pasiyê Tirmeha 2016 hate girtin di roja 26 de dewam dike.
Ciwanên Curne Reş piştgirî da Dem Partiyê de hilbijartinên Sûyekê adarê de li Curne Reş bi serket û ji ber ku alîgerên AKP sundux şewitandin wê hilbijartin di du Hezîranê de bênûkirin. Ciwanên ku li taxa Baxlar kom bûn meşale pêxistin û heta bi bîroya hilbijartinê ya Dem Partiya li taxê Karacurên meşiyan. Ciwanan duruşmeyên Dem dema Hîlwaneyê berskirin. Endamên partiya û gel li ber bîroya hilbijartinê bi çepikan ciwan pêşwazî kirin. Zêdetirî 300 koçber ji duhokê vegeriyan Şengalê Wezîrê Koç û Koçberan ya Iraqê Îvan Fayak têkildarî vegera koçberan ya li ser cih û warên wan civîna çepemeniyê pêkanî. Îvan Fayak got zêdetirî 300 koçberên ku ji derveyî kampan û komelgeha Şarya ya duhokê dijiyan vegeriyane Şengalê. Devleta Tirk li Milbiçê 20 hektar zêwî şewitandin navên de ragihandina meseleşgeriya Milbiçê bi daxuyanekê ragihand ku Devleta Tirk dagirker û çêteyên wê gundên Milbiçê toparan kir. Di encama toparanê de agir bi zeviyên gundên Kirêdiyê, Boğaz û bi wê hîç ketiye. Navên de dazanin ku agir ji gundê Kirêdiyê ber bi gundên Boğaz, Tiltorîn û Ceblet El Hemra ve Fireh bûye û got Rûbara zeviyan bi qasî 20 hektar şewitiye. Tîmên agir ku jî hewdan ku agir vemerînin. Li zanîngehên Belçîkayê İsraîl hate protesto kirin rojnameya La Lib belgiyum ku bi nûçeyekê ragihand ku piştî Amerîka, İngîlistan û Fransayê li kampûsên zanîngehên Belçîkayê ji li dijî İsraîlê çalakiyan dest pê kiriye. Akademîsyenên ku di çalakiyan de cih girtin pêdengiya zanîngehan ya li hemberî binpêkira mafê mirovan û sûcên şeriyên İsraîlê rexne kirin. Lêkolîner Kenya Amara Homo û xwendekara doktoriyê Juk Hurjis tevî 20 çavdêrên din daxuyaniyek dan gotin em ê xwendekarên ku di ezmûnan de kopya bikişînin rapor nekin û em ê li salonên dersê bi nîşan û kafeyan bigerin. Akademisyenan got heya ku rektörên me binpêkirinin saziyên İsraîlê yên hukûqa nav netewê ji nedîtî ve bên em ê heman tiştî bikin. Di heman nûçeyê de têgotin ku li zanîngeha Gent û Liêjê jî çalakî hebûn. Polîsan jî xwendekar dorpêç kirin û li ser daxwaza rektoran kampûs hatin valakirin. Pêgodanîja me nûçeyê serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.